Em hevala Hemî bi bîr tînin. Ev wê komkujiya Hewlêrê, wê xiyaneta Hewlêrê em şermezar dikin, nalet dikin. Em dibêjin êdî xiyanet nema kêrî kesî tê. Bera kes destê xwe nexe xwîna Kurda, Kurd xwe bi xwe wan himberî hevdu dernexînin. Heke tiştê berê derbas bûye, tiştê kevn derbas bû çûye, bera tiştê nuh dubare nebe. Em berxwedana girêla li serê çayê Kurdistanê, li Metîna, li Avaşîn, li Zexrozê em wê berxwedanê pîroz û bimbarek dikin û em piştgirtiya wan dikin hetanî ku nuqta xwîna xwe wî dawî. Em dibêjin, hevalê me, Tirka nikarîbûn Metîna û Avaşîn û Zapê bi histekê pêş li biçiyanaya, nikarîbûn ji berxwedana Girela derbas bibana. Bera yanî miletê me hemî şiyar bin li hemberî vê ya.